Piştî dawî hatina rêxistina Daişê ya terorîst ji Sûriyê, êdî mijara çarenivîsa terorîstên Daişê yên ku hatine girtin û çavaniya dadgehkirina wan tê kirin. Herî dawê jî Wezîra Berevaniya Almanya Ursula von der Leyen li gel hevşanexweyî Amerîka Patrick Shanahan civiya û dosyeya çarenivîsa terorîstên Daişê yên biyanî gengeşe kir. Piştî bi dawî hatina civînê Wezîra Berevaniya Almanya di kungirekî rojnamevanî da ragihand ku her du aliyan tekeskirine ku çarenivîsa her terorîstekî Daişê li gorî tawanên wî wê were çareserkirin. Û got ku kêşe û astangiya sereke ew e komkirina belgeyan li deverê derbarê çalakiyên terorîstî û tawanên ku her Daişekî encam daye ta ku li gorî wan tawanan bên sizakirin. Navborî ev yek ji anî ziman û got ku di heyama çend hefteyên bêda wê hilgirtina barê dosyeya çarenivîsa terorîstên Daişê ji aliyê her dewleteke endam di hevpeymaniya navdewletî da were xuyakirin. Herwiha dilrihetiya xwe derbarê mala hêzên Emerîkî di Sûrî de derbirand û amêje pêkir ku Amerîka çend caran tekezî li ser mala hejmareke destnîşankirî ji hêzên xwe di Sûrî de kiriye. Pirsgirêka veger û dadgehkirina welatiyên biyanî yên ku tevlî rêzên Daişê li Sûriyê bûne kêşeyeke aloz e ku bi hezaran ji terorîstên Daişê yên biyanî li cem çekdarên Hesedê girtîne û pirraniya welatên biyanî wergirtina Daişiyên xwe ji ber metirsiyên ewlehî red dike. Ku ji aliyê xwe ve Amerîka beriya demekê gefa serbestberdana terorîstên Daişê dabû eger dewletên biyanî Daişiyên xwe wernegire. Delal Xelîl